Çi kerî? Ez wek cotyarek ez teqrîbe hezar binêt hinara minêt heyn, darêt hinara ku dibêjin. 127 cinîkit evî gundî dêt heyn. Her cotyarek wekî min bi xwe hinara çinit înit ser evê cadê difiroşit. Bi salane dehan tan ji evî gundî derdikevin bûr ser evê cadê an ku dibêjin têne firotinê. Xweşiya hinara Ermiştê axa wê, cewê wê ferq e ji ya her deverekê, ji ber hindê hinara Ermiştê xweş derdikevit. Ciyawaziya hinara Ermiştê li gel ya xêr dever gelek ferq e, axa wê, cewê wê ferqtir e ji ya her deverekê. Xweşiya hinara Ermiştê xelkê Kurdistanê am qesta evî gundî dike ji Hewlêrê, ji Duhokê, Akirê qesta evî gundî dike bo kirîna hinara Ermiştê. Hinara Ermiştê salane bi dehan tan ji evî gundî tên, evan cinîka tên. Axlebê em li evê gundî difiroşin hinara Ermiştê. Hinara Ermiştê naderkevit ji derveyî Ermiştê. Xelkê Kurdistanê am têt qesta evî gundî dikit bo kirîna hinara Ermiştê. Vîsteval îsala em beşdar nebîne, bes îşala salê dibêt heke hat û hikûmetê harîkariya me kir, em dê beşdariya her vîstevaleka li Kurdistanê bit an ji derveyî Kurdistanê bit, em misteed in em daxilî vîstevalê bibin. Ez xelkê Duhokê me. Demê istiraha xwe rojê xwe dibe. Ez tême Ermiştê bo wextê xwe borandinê û kirîna hinarê di Ermiştê. Hinareka navûdeng e yanî Kurdistanê Amed e. Tameka cewaz e heye hinar di Ermiştê. Wextê baranek du lê bên çend baranek lê bê du lê bên hêj toptantir lê tê û tiştê kurdî ye xer hinar e û tirî ye û sêv in kulind in tiştê wan xir kurdî ye filklorî ye gelekî xweş e. Girîn hinara Ermiştê eva he. Sibehî sibehî neyên do bazî. Sibastan girin.